Demek şûvik rêviya ecacokê jî ne sekin sala wî şû. Hewtê şûvik kaxez bir zîna xwe de kulik û werdekê diya wî herekê tepurtkekê rûniştine. Şûvik rahişte kaxezê da destê werdekê, werdekê xiste kaxezê de kaxez xwend stêrkê werdekê herikî çaralî stêrk nare wê dihat. Kulik zîna xwe de diya wî kaxezê dixwîne û stêrkê diherikîn. Îca kulik û stran xortî gotin diya xwe got dayê wiha. Got ecêba ev mehfa vî gerî ji bo çi tu digirî? Wisa got îca hêja werdekê jê re got. Gola Xwedê Mihemed mala xêr bike Şemsî xalê dixewî Fincana qahê de dertê wedarî Li Hecî Efanî xweşmîrêkî kar me digerê lê kes fincana qahê de dertê Şemsî xalê na aynê kulkê nêre Hermola Elî Xanê gêtî ji nava Hemorê Hewdilxonî jê re bînê wî axê wî. Way way. Li gavê werdekê vegodî Kulik bi tala ezmane dicoye Sozikê ji tewlekê deranî Dînik zorê eytavê serdanî Hevsengê çavanê şîdanî Çûra vîtê qerpûza vîn rima vîn tûşandê konde ji kanalê malê di çavê serberê ê xwe şeva edalê rojgariya wê temilê xwe ku ekil ba ebayê mefrayê kiça anê lingê xwe dît ma sore kotinî pêbikê ma sozkê anî nama ku ola derket xatir ji ber de kadiya xwe nexwestiye Kulik xortekî terodî bû, aqil serê kulik nema. Wextê soskê, serê soskê berda xatir ji werdekê nexwest. Ê malûm e Xwedê kulik pirê wê piçûk bû, kelema werdekê ser kulik şewitî hingê kulik jê re şîrîn bû. Werdekê ling ve gavî got, Kulik va got lawo bisekine, ez ê şîretekê te bikim teyarî Herfoza Elîxanê gêtî nava xêbû de 400 swarê zengozerînî qondoşekê li pey te kar bin zirara te 400 swarê zengozerînî qondoşekê tune. Mihavza xwe jêr heft kurê Hefê dûdê kurê xwe tune mihavza xwe got. Hêja kulik te werdekê de vegera got dayê wiha got ecêba ku nîşanê heft kurê Hefê dûdê ji min re nebêjî û ez nîşanê wan nas nekim. Ez ê çar heta di bûmenê şilfê rima de henda bibim. Ku tu nîşanê wan ji min re bêjî bi serwext bikî di meydana ewil de em leqayê hev ne me filava şilhê li hev bine û xwardî xwe me nas. Gere tu nîşanê wan ji min re bêjî. Mola nîşanê heft kurê heftê dûdê gêvî terî. Herekê seglawî bêmçikî dêlqamşî sor bûye. Serê acem û egalê rojganî. Milê wa kurg û ebayê besrayê. Lingê wa dîvê sore kozilî qamçî li ser taqa gîvê de berdane tûk sizin jêra tê elû tê simbêla selê lê vê gitiye destê wa de qelûne kar simiyê wê li pay hespê ê xwe duwê erê li tendûrêk duwê tendûrekê di çeşmê qelûnê li himekê lê dixe kezek ez nizane ev te qelûn bi destê kî yê nîşanê her heft kurê hesê dûdê wî terzînê Navê werdekê nîşanê wajê re got kulik serê soskê de berda. Tat be, terîş be, binar be, qîş be, kevir be, ça be bi we qise bike. Gihîşte devê derê konê Emrê Îsmaîl Axa çil bi peya bû soskê avite şilfa ribê li xaba soskê ji devê soskê dernanî tevî gîzmê Kir tac û mistir û xalîçeyê kir li ser doşekê li qarşî çîta qîza Emerê Smayla rûj pela xwe da balkona xwe. Saetekê di dûa kerro hat, dîna xwe daye li obê geriya kulik nebî. Çûye konê malê kulik nebî. Hate konê dîvana kulik nebî. Bi ser werdeka diya xwe de çûbû. Werdekê ku hat û daye xwedê mala bavê te xira kirî. Ez nava obê tev geriya min kulik nebî. Ka hewala kulik çi ye? Êca hêca werdekê ji karo re. Mola Xwedê Mihemed mala xêr. Xêr bike xerdemîne Şemsî xalê dixemlîne Feca xawê di destê vedanîne Li Hacî Efan û xweşbînêkî kalim la digerin de ketek fincana xawê li destê Şemsî xalê ne kulkê nere Hermola Elî xanêkê Êsî nava 1700 konî jê re bîne kulkê diçe Hermola Elî xanêkê. Negavê werdekê vegoriye Kerê bira bi tewla asmanê Seklavî ji tewlê deranî Dikî sorî eyntavî serdaniye Heftayê çavanê şidaniye Şûravî tê qerpûza fîrma bî çavê bê kone ji kalalê malê çavê tê sire ê xwe çima eqalê rojanî ew tê milê xwe kû hemayê mesayê kiçan tê lingê ê xwe dîzma sore koselî dezgîna seglavî hêdî hêdî ûrik nava a kola derket sê cara destê werdekariya xwe maç kir xa a tirk werdekariya xwe xwestiyê a xeyriyê. Wextê ku kerro çû xatir ji werdekê xwest destê diya xwe maç û kir, werdekê ku kerro ku ha ku law here oxir beştere. Ew zilamê çûn û hatin bi Xwedê ye here riya dûr xatira ji dê û bavê xwe bixwaze, dê û bavê xwe helal bike, tu serê kevirê birqêxî tiştek jê nayê, oxir beştere. Kerro hêja ku xatir ji diya xwe xwest, qelbî ser pişta seklawî serê seklawî berda. Li devê derê konê Emerê Smereka peya bû dîra xwe da hê şilfa sos. Şilfa soskê bi şilfa rimê ve girêdaye. Li xaba di devê de çaralî xwe jî devê soskê deranî. Ewî li xaba soskê jî devê soskê deranî her du şilfê rima çikandin soskê seglawî hewan êv da soskê seglawî yî ji devê dirê konê ser 14 dîrka li devê dirê kon silav kir li binê şikala rû nişt. Kulik dîna xwe dayê kerê bira hat silav kir û li binê şikala rû nişt. Roj neqediya weke pirek qey meriv stûneke min bixwe de min hema qewir ji kulik re çêbû. Nîv saeta ke roj neqediya kulik çav Şemsîxanê re ji kênan Şemsîxanê re te fincana qewe ser dilfiya zêran danî li Egît û Fêrzê kîka û mila gerand kesî re neyê te fincana qewe ser dil têlî. Da destê kulik kulik ser delalê dê xwe da kir ke roj reş bû reş bû ji teniyê reştir bû li eynê xwe da. Piştî nîv saete di dîsa ew ê raşte fincanê anî xwe Egîta negerand, da destê kulik kulik ser delalê lê xwe dakir. Kero sor bû, sor bû weke kelê nîskê kelê kero rabûn çav serê kero weke fincanê xûnê kir û nekir kela wî danayî temam. Piştî ya siyayî de ê bîne jê re ê vexwe ê hene herboza Elîxanê Gêsî Keçikên çarîkayê neqedî reşte fincanê da destê kulik kulik ser delalê bê xwe da kir ke ro hingî aciz bû di konê çardesûrî ser 14 dîreka helqa alem di kon de kulik xwe. Wa kulik wira ev jî gotine ev jê gotin. Kulik wira ev jî gotine ev jê gotin. Mela axê bûne mine Hermola Elî Xanê Gêdî dil pişta kerê bira kiriye va arek ji barê riza te heywî ax heywî heywî ev ê wire bena layê werdekê xwe xortê qedran heywî. Wextê ku kerosa got kuligo mala min ava heye nişime Hermola Elî Xanê Gêsî. Ti egît li me neqewimane ke roj mêranî ket ev qewîtiyekê ne me ber dilê ke ro welayî sibê di meydanê de ke ro şilfeke rima nayne canê xwe. Ev qewînekê ne me ber dilê ke ro ke roj mêranî ket. Îca kulik avîte ber. Lê vê ke ro birawe bê Ke ro birawe bê Emine herboda Elî Xanê Gêsî bi xwî Avaxê bûne bêne pêşa me çar sifwarê zêngo zêrînî xû doşekî davaxê ê bûne bira nîvî li wî nîvî li birayê mezin bi xwedî heywî heywî. Wextê ku kulik zabû hêvî hêrsê kero rabûn kero nava Egîta geriya. Ku çar egîtê ku aqlê kerogre ji nava pîka wina nedît, leko mirtibû ji bo kêfa kulik qafir ji muxtarê wan bû ji bo şadeya Xwedê her çar ji nava gora dergî de dergînî hespa. Hekmê şev û rojekê li ser pişta hespa çûn, derkete guherekê rol xamê nîvroyê kulik dîna Xwedayê ku parekî serê girê kiye gavanayî çayê de ye. Kulik serê soske serêjeyê ba gavan bê ku gavan û ga gote dînê xwe. Dinya te de li wî alî çayê de diriyê de. Çi kar û garanê dargerne demê çayê se avê. Ez kevrekî li diriyê dixim qeza ji wî alî çayê li diriyê ba. Hê wextê ava dewara natêm dewar demine sabi ez jî dê çimeke îro netê. Dibe çi kar û karê qeza de. Ku eşarê tê ji kulik re got kulik serê soskê serêjêr kir. Gihîşte devê çayê, dirî li wî alî çayê bû. Raşte ti kevre ji erdê danî, kevirê xwe li diriyê da, xezalê got şit bû baz da kulik ser pişta xezalê kar bû. Ku kulik ser pişta xezalê kar bû, kedeva karo ser kulik şewitî, birayê biçûk bû, aqil serê wî nema havî tişterê got belgê Xwedê kulik ne xwe xezalê biçûk. Wextê ku polîse xezalê kar a bi serê kero çû mala kero dibê mala bavê min î bê kulip û kulip. Wextê polîse xezalê kar bû careke davê te serê. Dibê Wextê ku kulî xelal girt di nava xwe dî de danî hat, kero destê xwe heta bir kire pişta nav pişta soskê ku li ser xelalê firke pişta soskê kiriye. Kero çirk û peya bû got kulî got ku Xwedê mala texla bike li pey xelalê firke ji pişta soskê biritiye li sekla wî xwar be soskê bide. Kulî gotê got kero got ku wada min Xwedê re be heta çiyê soskê sax bin nigê min nakeve li kêva eyb nakî. Hîne serê girê berana xezal şerjê kirin, şîva xwe çê kirin, şîva xwe xwarin. Kero gote go kulê, go ha go kulik birayê min, tu birayê piçûkî, tu birayê min î piçûkî, Xwedê şîrîn e, tu şîrîn î. Di vî xirab sebtî, di vê Kerbelayê nêzîkî ava Bîrgenîkê heywaneke me vizir te re ava Bîrgenîkê, ava Bîrgenîkê bixwe, xwe bê di meydanê de siwarê xwe ji nav siwara nave. Çêvêk li ser ava Bîrgenîkê de diçin nikilekî li ava Bîrgenîkê dixin hingî pîs e dicîre diçin. Ew qar bi hêz bû. Nobeta darê êvarê li birayê te serê xwe da kir ku ebayê xwe heta deqê nîvê şevê ji deqê nîvê şevê li qasoyê jî taxa muxtarê me heta berê sibê wextê şevdesta kewayê ku saetek şeveqê re bîne xewa leko nayê wextê şevdesta kewa bira leko. Kulik hey serê xwe kir ku ebayê xwe di xew re diçû. Kero nobeta da deqê êvarê girt heta deqê nîvê şevê şikest ber qasoyê Îsa Xa Muxtarê ew kir ew rabû. Ewî jî nobeta xwe girt hetanî hetek şeveqê re ma. Dey leko kir, leko rabû ser xwe kir ku ebayê xwe li bejna xwe pêçand. Seriyekê çû serê li we tamûra ser çavê leko leko pû dixin. Kule got xewre çû sozkê çû ava bêrgenîkê xwar heftekê şabanî wave bêrgenîkê qetanê hûrê sozkê filitî sozkê bi heşîna wê ve kero jiyar bû bi heywanek hate nav heywanê we çû çim lêre ku sozkê hû çû ava bêrgenîkê xwarî heftekê şabanî wave bêrgenîkê qetanê hûrê sozkê bi heşîna. Aqil li serê kero çû. Kero rayîşte şûr tadî kir çûye leko leko xweste pişt kulik kulik gotê go kero go go kero bira namûs xwedê namûs deste pişta aspê ku meriv mêrekî qey me merivê xweyatî wêranî dike tu eyb nakî tê lekoyê mirtibê min ji bo xatirê sostikê bikujî ê go xwedê mala te xirab ke ê vê ve poş bibe wele terê elmoda Elîxanê girtî û lê sostikê tê te bikujî kulik çi kir. Qawak çêkir, qawak ser xwe dakir, teng û bertengê soskê bi hev ve girê da. Qelbî ser pişta soskê got, Kero guha ku evê herime Herboza Elîxanê gêtî. Çarsil swayê rengûvêrînî qûdoşekî tev her heft kurê Hesê Dûcet peymistanî. Wextê ku ez Herboza Elîxanê gêtî bînim ê li pey min ve qîr û qiyamet çarsil swayê rengûvêrî tev her heftê kurê Hesê Dûcî bînim. Wada Xwedê heçî swarê ji wê serê girê berana serejêrê bibe dê berê xwe bime û pişta xwe mexe pey Elîxanê bê. Ev ê çar saeta di dûmana şifê rima de hin rabûne hûn ê bê kulik hatiye kuştin. Heçî swarê ji serê gir serejêr bibe ez wî diyarê. Ew kulik serê xwe kir. Kulik di ava xêrbûr derbas bû lava 1700 konî qelibî di nîvê kona de bîreke di nîvê kona de di kona de. Kulik devê soskê kire hewzê avê ser pişta soskê sekinê devê soskê di hewzê avê de li ava soskê cî dibe. Kulik dîna xwedayê ku erdekî rê ji wir de hat mehîneke di destê wî de ji her du lingê pêşî qeydkiriye ji her du paşî kostekiriye cinazê vê heywanê temamê kulabkiriye her du çavê mehînê tenê nekulabkirîne bi carekî kulabkiriye. Kulik got welê hebe herboza Elîxanê gêfî be tune be ji xwe tune be. Kulik gotê ku seyîz guha. Moseyê kurê kerê wê bergîla ketewî neyne tavê teklawiyê cê ketewî. Digo bergîla ketewî ev evdê rev ji kalînê giranî di kalînê li tebeke esmanê hekim kir go Xwedê mala te mîrat kir. Min şûr te neda, min xencel te neda, min demaçe bernedane te. Ev çi xîr bû te ev xîr hilanî? Go Xwedê mala te xirab ke ev herboza Elîxanê gêfiyê kirîn û firotan li dinyayê tune tu li vê bergîla ketewî. Wextê ku Seyîd Usta got, Kulik destê xwe wite ber xwe cinihekî erebî kişand. Ev cinihê erebî çawa bilind kir jor de di nava her du milê ê Seyîd Zelî de weke şarekê reş kir, reş de dizgîna herbozê ji destê de rî panî da sotkê di ava xêwûr derbas bû. Hate serê girê girê berana herboz bê dar bê şer bê qewxa. Seyîd çû konê Elîxanê gêtî. Her çarsil salê rengozerînê qûnbeşekî tevî her heftkurê Hesê Dûdê li kon de rûniştine. Elîxanê di gêsî di devê dilê. Ev ê ereb çû hat û şîna berûpa şîna erebî kir û kire wîqîn çû hat û kire wîqîn. Elîxanê gêsî got seyîd guha got çi hewala tê Xwedê mala bavê te xirab got tu şîna berûpaş dikî tirkî wîqewîq ev çi hewala tê. Got axa deyneke bi serê bavê te di nîvê kona de li ser hewzê avê. Siwarekî jinehek li nav milê min e herbûn ji destê min derî herbûna tebû. Elîgan Elîxanê gêrtî reş bû reş bû riya îskatê de nema got teyr guha got Xwedê mala te xirab bike. Ez te egîta nabînim ku vê herboza min ji nava 1700 konî bike. Wada min Xwedê re tu nîşanê vî siwarê ji min re nebêjî ka ev siwar nîşanê çewanek herboza min biriye. Ez ê vêga şûr bavêjime serê serê te bide. Îmkan ji Seyîd re nema mecbûr e nas kiriye û çavê xwe dîtiye ê nîşanê jê re dike. Axa nîşanê vî swarê vî tevî Swarekî li teklavî bêvçikî dêlqamşî swar bûye Serê wî çem û egalê rojganî Milê li kurd û ebayê befrayê Lingê wî nîz ba sore koselî qamçî sesaxakî vê li ber daye tûk dide hêja anû tê simbêla serê êlê girtiyê wî çima wî xwa arî bînayê wî çima her kurê her hê dûriyê ay Got nîşanê vî çima yeka ya weke her hewtkurê hetê dûdye qîrîn çarsû xwe zindozerînî. Ku doşekî te ve heq kurê Ezê Dûdê ku tu beze ket qaşer. Elîxan devê dilê ko de tegrê go gelî siwara go ha go her sê telaqê min ji me re eçî siwarê ji me va kona kerejê bibe ez ê şûr ba metirî bibe. Lawo kesî di diya we neniya. Sedemê qîza Emerê Smaîl Axa Kulkê Sîmîn hatiye herbo da min miriye ji bo dergîs çayê bidê herbo zestêkî heram e. Em û kulik hev nakujin dilê Emerê Ez Emer li me rehet nakim. Kulik herbo zanî teslîmê Emerê Smaîl Axa kir bêdel bêdar da Emer. Emer gotê got Gulê got ha got kulik wele diya min jî karibû here herbo dê ji ser ji destê Seyîd nava kona de xewt. Welay heta tu neçî çît û pezê qîza Elîxanê Gêsî nedê bêdevê şûra gem û sîlabendê zerî û çîta qîza Elîxanê Gêsî neynî wada xwe dest bîne xelat. Careke din şexsiyet tekrar bike. Vegerî hatin serê girê benana swar peya bû kulî serê soskê serê jê kir. Wextê serê soskê serê nava kona kir li nava vî 1700 kolî qelibî di nîvê kona de gihîşte konê çîta qîza Elîxanê girtî çît û perdê hevîşin da ber devê şûra gem û sîlabendê rêz pişîta hevîşin diranî di nava xozî de danî panî da soskê di ava xêbûr de 400 swarê zingozirîqî kundoşekî li kulik kirine wî qî ê kulik çawa ye wextê kulik li wan kirine wî qî çawa pel ji darê dikeve ser pişta swareyê seriyekî wan bire nava kona serê dinê vegeriya hûrê soskê filitî sosik kete erdê kulik ma peya. Kulik ma peya şûr jî ev 400 swarê zingozirîqî kundoşekî yekî çeq bi kulik nekir kulik kir ku li esmana ser cinazê kurê baba Teyyibe sîwan girt bi şûr jî tu swar heletê kulik nekir. Ev her heft kurê Hesê Dûdê kurê xwe wî xwardî gihîştine kulik li lingê pêşî hewşê li pê rime li kulik dan li lingê paşî fitirî di devê birînê kulik de perçê keve bû. Ku kulik kete erdê ev her heft çûne serê guherekê. Ew îca li halê xwe û diya xwe giriyan sêrkê weke kanî herikîn goma wecaxê xwe kor kir me xalê xwe kuşt em ê çi cihaba diya xwe bidin. Ew li halê xwe û xalê xwe û diya xwe giriyan. Kero dîna Xwedayê ku Meysûsê xwara te kulik wale wale bûye, dûmanê şil vê rima elan ku bi heqê Xwedê kulik kete erdê an kulik kuştin an kulik birîndar kirin. Aqil serê kero nema çav serê kero soka fincanê xûnê riya kero di kirasê kero de nema serê seklawî berda şil far min nav goyê seklawî de ye li swara kire wî kin ev çar swarê dengozerînî xûndoşekî di nava xûnan de derbas kir pêşiya swara di pêşiya kero de nema ev 400 swarê dengozerî ji xûndoşekî meneh kirin tu swar pêşiya seklawî nema li ser kulik vegeriya. Gihîşte se taxma kulik ser pişta seklawê kulik hewşên ser rima birîndar e. Di devê birînê kulî de perçê kedebê avêt. Kulik taneke wisa li kerol kulik da kir ku pûrsa serê kulik xweş. Wextê kero sago tan li kulik da, kulik bi hewşê li ser ma birîndar e di devê birînê kulik de perçê kede bê avî ne kulik rabûye ser çoka avî teke. Wextê ku kulî wisa bû aqil serê kero nema îca careke din wî te kirê. Divê wê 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 Kulî gawanê li ber Xwedê be Ez ser bija sega wî peya nabim Heta hez kurê hezê dînê li kujê Arça li guê we ji serê xînê Ez ser bija sega wî peya nabim Kerê bira dike lezînê Xweda ve xêr û digîne Ata zeka ve sekeratê Kekê xwe lezînê Ava sekeratê Sederê kulik li alikê Çavekî kulik dicê Navê nîne Wextê kero derkete weke gurê devbixûn derkete hafa gorê dîna xwedayê ku her heft kurê hetê dûdê li ser piştê hespanê şirfê rima spê çavê wan de li stêrkê weke kalî diherikîn û ew li halê diya xwe û birayê xalê xwe dibî. Kero li serê gorê li her hefta kurê dibî. Nime ez birayê biçûk nakujim ber bêhna xwe kamile kurkurivîne. Ez kokê xwe ji dinyayê xwe xwe ji dinyayê natefîne. Ez lê bire bena layê werdekê xortê ew evînê mayê. Wextê kero her 12 guya kire berîka xwe serê seklayî berda bi ser cinazê kulik de hat. Ev birayê piçûk serê hespê xwe berda di nava kona ve çû diyayî çav pê kes ku dîna xwe daye kurê wî. Kurê piçûk hat her şeş birayî ne pê. Çepê jê got lawo te xêr e ev çi hewala te ye xwedê mala te xirab ko ka birayê te got daye dey neke me di ava xêrbû de heft şilfê rimal xalê xwe dan me xalê xwe yî kulik kuşt kerê bira şeş birayê min kuştin her 12 guhê wajê kir ez berdam got ez kokê xwe xwe cinayê naqelînim. Ez lingê hespê ber destê kerro xistî. Êdî xwawa çewayê. Weke gureke devbixûr di te cinavê her şeş kurê xwe da zê nebû xweyî qeta cinavê kulik kir, hate te cinavê kulik û serê kulik te çoka kerro. Û serê kulik te çoka kerroyê. Nişt rayî serê kulik te çoka xwe danî, yek ji wê yek ji kulik avî de kerro. Înca kerro bû. Wextê ku ew wisa goca xwe aylê biriyo. Mokera Kulikê ku wisa got kulik qurbana hazira bû. Ewan ji navê kulik mişil ve rima ser pişta hespa şidandin. Ji navê kulik birin xwawan ji vê serê bajêrê wan ji wan re çû heta derbas kirin vegeriya xwawan vegeriya wan rastê kulik bin. Dede ramete. Xwawan gihîşte ser laşê her şeş kurê xwe, laşê kurê xwe kir bi konê Elîxanê gêtî şûşt û kefen kir hed kir ew bû ma. Ewan laşê kulik anî konê Emirê Smayla xwe. Li konê Emir şûştin veşartin ku kulik qurbana hazira bû. Mehekê ma tu ji wan derneket. Di dua tişt Emirê Smayla xwe derneket. Ya sisiya Kerro û Qasoyê jî taxa Leqo hevşîret kirin qet ser konê Emirê Smayla xwe. Kerro çû serê civatê rûnişt. Qaso jî ser xwe nîvê nîvê kon de rûnişt. Leqo jî kete devê dirê konê çadir. Emirê Smayla xwe got tê got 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 tê got Emir got ha got Emir me herbo zanî û me gem û sîlabendê lêricî anî û kulik jî di ava xêmû de hate kuştin. Tê Tê dergî tiya kulik bidî kero nadî kero. Wa ven welam kero re negotin kulik re gotin kulika tê kuştin dergî tiya kulik name kero. Wextê ku wisa got kero şûr tanî kir serê jê kir ê kurê jê kir ê birayê jê kir ê birazê jê kir havênê kirê dergî. Heçî pisekî pismamê wa xwe li devê derê kon da leko di devê derê kon de tiyê xencir kir. Kero şûr tadî kir tew min şûrê kero de çûn dergî tiya kulik xomar kir şeş meyê qediyan hê qesa konê diya. Qesa ava diya xwe kir diya wî çawa ye diya wî weke qirkekê ye reşkirî ye serê giran ye çavdûrê kero. Wextê kero çav diya xwe ket diya xwe dît ku diya wî weke qirkekê reş serê gire ewî çek û sekla wî peya bû sekla wî destkêş kir ber diya. Berdiya xwe hat diya wî ji ber kero hat îca tahneke wisa diya wî kero da kir ku pûsa serê kero kuşt. Kero law dilê milekî dîne bila çavê diya te kor be çavê xwe digerîne nagerîne. Xwarê xwe li pêşa xwarê seglawî navînê. Em hê bi rebena layê werdekê xortê bibirînê. Ala dengê bi dost û neyara bi hedeyê. Vê kulî dava xêbûn de kuştine. Kerê bira dergîtiya kulî xwe re tîne law. Em hê bi rebena layê werdekê xortê bibirînê law. Wextê ku werdekê wisa got axir serê kero çû riya kero di kirasê kero de nema, kero destê xwe avîte berîka xwe her dondê kurê donde guhê kurê xwarziyê xwe de. Werdekê bira çavê min kor be, dilqa dame çav torê perfekla wê nexîne. Kartalê min hevkurê hevê dûrê rey, min şerkurê hevê dûrê kuştine, merdolek wê baştir ratîne, min emirê zimana kuştiye, min kokê wî dinya qelandiye, min heyfê heyfa xwe xozkê la werdikin erdê bimîne. Tu rabe bala xwe bidê nîşanê kerê bira lawê, ê xwe xwe segayê bi cayê xwe bîne dayê evê bide bira lawê. Werdekê xortê birîn dayê. Hingê diyayê çûye rûyê kutik kero kero çûye destê diya xwe çûne konê diya wê mala xwe me û ji min re xwarin. Temaşevanan hêja ji kerema xwe re bibin endamên kanalê. Temaşevanên hêja û bi rûmet ji kerema xwe re li ser rûpela YouTubeê Me bişopînin û me biecbînin. Silav û rêz li ser navê Kaniya Dengbêja.